Çaremîn ya hêzên parastina jin, asayîşa jin, hêzên bi hêbet yê ku mohra xwe li dîroka mirovahiyê, dîroka berxwedaniyê, dîroka qehremaniyê xistin û gotin di vê sedsalê de wê ev sedsal sedsala azadiya jinan be, sedsala parastina hebûna jinan be, ez vî konferansê li we pîroz dikim. Di şexsê rêhevalên dozê mîna heval Melka, heval Xemlîn û bi dehan hevalên ku ji bo riya azadiyê, riya aşîtiyê, riya hebûnê ji me re diyar bikin, em di şexsê her du rêhevalên xwe yê dozê tevahî şehîdên azadiyê bîr tînin û em bejna xwe li beramberî wan ditewînin û soza ku Em ê xeyalên hevalên şehîd, doza hevalên şehîd heya kêliya dawî em ê vê dozê bişopînin û em ê vê dozê bi israrekî mezin em ê bi ser bixînin. Careke din di vî konferansî soza me ji bona hevalên me yê pêşeng, Hevalê me yê ku hiştin îro em li vir bi hev re bi aşîtî, bi aramî, bi xweşî û bi hezkirin em jiyan bikin. Jinan rolekî pêşeng lîstin di vê şoreşê de ji bo avakirina civakekî azad û demokratîk û bi avakirina asayîşa jin jî esas jinan biryara ku em ê xwe biparêzin dan. Em ê mafê xwe û welatê xwe, aramiya hundirê xwe em ê bi destê xwe biparêzin. Jinan bi wî rengê esas ji sîstema baviksalarî, ew sîstema ku hemû tişt xistiye bin yekdistiya mêr, hemî tişt dagir kiriye, ew zihniyet jê re bi vî rengî bersîva sekna azad, sekna jixwebawer, sekna ku em Parastina xwe naspêrin tu kesan. Ji ber ev sîstem, sîstema desthilatdar, sîstema ku bi her awahî ji aliyê mêr ve hatiye muhaserekirin, hatiye kuşatmekirin, herî zêde li jina dixin. Herî zêde jina Bi bêmafiyê re, bi tund û tijiyê re, bi qetilkirinê re, bi destdirêjayê re rû bi rû dihêlin. Lewma jî bi avakirina asayîşa jin esas îdî Mirov kare bêje bi vê gavê re jinan gavekî nuh bi ber azadiyê ve avêtin, ji ber ku bi rastî jî azadî bê parastin nabe. Ev gavaya hişt ku gelek nerînên yê paşverû, nerînên ku jinan biçûk dibînin, Jinan lawaz dibînin. Jinan bêçare dibînin. Ew zihniyet û ew nêzîkatî bên şikenandin. Her wiha ev gav hişt ku hemû jinên civakê de hemû bi hêza xwe bawer bibin.